Di dema danîsibê de ji roja pênşemê teqîneke bihêz li navenda bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê çêbû û bi dihan navbera jiyanjdestanê û birîndarbûnê hatin tomarkirin. Ji dereke taybet ji Efrînê ji dezgeha Arkera ragihand ku teqîn demijmêr 9 û 5 xulakan de li taxa Eşrefî li ser rêya Turindê çêbû. Heman jê derê tekez kir ku teqîn di encama teqîna otomobîleke bombirêşkirî hate encamdan. Ji bilê qurbaniyan ziyaneke mezin gihîşt mal û milkên welatiyên Kurd. Ji alî xwe ve ji dereke agahdar ji nexweşxaneyan leşkerî ya Efrînê da zanîn ku zêdetir ji 10 welatiyên Ereb û çekdaran di encama wê teqînê de jiyana xweş dest dane. Di nav wan de zarokek û jinek jî hebû. Lê taniha nav û nasnameya wan nehatine xuyakirin û eger heye hejmara wan bilindtir bibe ji ber ku rewşa hin ji birîndaran giran e. Teqîna bajarê Efrînê taniha tualiyekî li xwe negirtiye. Lê di her dem û demekê de teqînên bi vî awahî rûdidin. Di encama wan teqînan de welatiyên sivîl û Erebên ku li Efrînê hatine bicihkirin dibine qurbanî. Beşek ji wan teqînan grûpên bi ser pêdêve weku Odeya Hersa Zeytûnê li xwe digirin. Welatiyên Efrînê dibêjin ku piraniya teqînan weku tolhildaneka nekokiyên di navbera grûpên çekdar bi xwe de têne encamdan.